Ji bo ba û bahozê Yûnanistanê xanî dane penaberan. Lê belê penaberên li herêmê Pireas ya bajarê Atînayê rû bi rûyê rewşek ne baş tên. Hemû rêyên bo gihiştina Ewropa hatine girtin. Nêzê 4000 penaberan piraniya ve Sûrî û Afganî ne. Niha hewl didin ku cihekê baştir bibînin ji xwe re. Lê belê dema turîzmê ye li Yûnanistanê û aboriya Yûnanistanê jî di rewşek ne baş de ye. Ji ber vê yekê hikûmeta Yûnanistanê biryardar e bo valekirina vê bingehê. Ew dixwazin hewlên xwe pêş bêxin ji bo paqijkirina cihên demkî yên penaberan û wan cihan vegerên rewşa normal ji bo berdewamiya karê wê. Kathryn Dunworth endamê grûpekê bo alîkariyê bidin penaberên herêmê û hin hewcebûnê we bînin cih. Rewş gelek ji hêviyan dûr e, komîteya penaberan jî gelek aciz in. Lê cihê zarokan bo bikarin lêstûkê xwe bikin hene û xwarina we jî baştir e. Heman demê de jî hikûmeta Yûnanistan û desthilatdarê herêmê zoriya xwe li ser penabera zêdetir dikin. Lêkolînên nasnameya wan yê înê diyar bin. Hikûmet nahêle penaberên nû bên kampê. Piştî lêkolînan desthilatdarên herêmê yê destûrê bide penaberan da ku bikarin biçin ji derve û bizivirin vê kampê. Rêveberên kampê niha ji penaberan re otobîs saz kirine û ew dikarin va kar bînin. Desthilatdar hewl didin ku rewşa kampê baştir bike. Lê hin ji penaberan îdia dikin ku rewşa wan kampên dî ji vê kampê xirabtir e. Mirov dibêjin rewşa li kampê ne baş e. Cih tune ye, xwarin tune ye, wekî girtîgehê ye. Em naxwazin li vê girtîgehê bimînin. Em dixwazin azad bin. Gihiştina Ewropa niho zortir e û azadî ji hêsan dest nakeve. Hasan Mansûr bi serê xwe hatiye vir û malbata wî li Sûriye hatine kuştin. Mansûr nizane jiyan yê wî kîjan milî ve be. Lê belê peyamekî ya wî heye. Divê hemû welatên Yekêtiya Ewropa tiştekî bikin ji bo kesên di kempan de. Em mirovîn û divê vî awayî nêzîkî me bibin.